Recep Tayyip Erdogan berî du rojan jî behsa Kurdên Sûriyê kir û got ku ew dê para xwe ji aştiyê werbigirin. Gelo axaftinên Erdogan çawa dikarin li ser axa Sûriyê werin wergerandin û Tirkiye çi rolê di proseya entegrasyonê ya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di nava dezgehên hikûmeta Sûriyê de dilîze? Ji bo şîrvekirina van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî vê mijarê, niha nivîskar Şivan Îbrahîm ji Qamişloyê bi me re ye. Dem baş Rêzdar Îbrahîm, Kurdên Sûriyê çawa dikarin para xwe ji aştiya ku li nava Tirkiyê dibe wergirin? Êvar baş, saet xweş ku ez mêvanê we me. Ez dixwazim pîrozbahiyê ji we re bikim, weşana we bi we zindî û karekî baş li devera kurdî li Sûrî di wê cihê dilxweşiya me ye. Ez derbarê pirsa te baweriya min pênc babetên pênc babetên sereke hene ku kurtasiyê min ser biştexilin. Ser asta Tirkî diyar e veguhestinek heye siyaseta Tirkî de jê ku kêşeya kurdî û doseya kurdî ji rewşeke ewlekarî hate veguhestin rewşeke siyasî. Îro ew ew rewşa kurdî û û pêşeroja kurda li Tirkiye ser asta siyasî tê gotûpêşkirin. Pêvajoya aştiyê encamê wêna wê derkevin ne bi tenê piştî ku çekên pkk werin danîn lê ew dema piştî wê radestkirina wan çeka wê rewşa siyasî ya kurda wê çawa bê diyar e ku guhertinên çêdibin. Beriya ana jî behsa pêvajoya aştiyê hate kirin wan salê borî lê rewşa îsal ku pêvajoya aştiyê tê de derbas dibe ku qonaxeke nû di Rojhilata Navîn de heye ew qonaxa ku nabê Kurd bê behr tê de bimênin taybet ku hawîrdorê Tirkiyê hemî di guhertinekê derbas dibe piştî buhara erebî gihaşte dawiya xwe qenaetê min wê baş guhertin li vê herêmê hebe û taybet piştî ku gelek dewletên erebî bi Îsraîlê re wa Îtîfaqiyatê Îbrahîmê girêdin Hemî di nav hev de çarçoveyeke nû ji Rojhilata Navîn tên nivîsandin, Kurd wê tê de ne bê behr bimênin. A giring ew e ku ew bêbehrbûna wan a ne di riya çek û şer de di riya siyaset û beşdarbûna Belê tedûrên dewletê de kek hebin. Şivan, A di lê dua pirsgirêk di ê vir me de wek heye Kurd. ez bibûre bibûre ez te axaftina te dibirim ji bo ez dikarim bêhtir pirsa bikim tu dikarî xalê din jî niha di bersifa din de jî bidî. Yanî girêdana aliyekî Kurdên Sûriyê bi PKK'ê rewşê li gor xwendina te aloztir dike yan jî niha derfeteke ku ji bo ew derbasî wê proseya çareseriyê bibin ku di navbêna dewleta Tirkiyê û PKK'ê de dibe yanî? Ew pirsa te û di mijarên min nîzî bi hevdu ve girêdayîn ez ê her du bikim yek. Ji aliyekê de pêvajoya aştiyê li Tirkî ne yanî qediya Kurdî timam dibe û namênê û Ti mafên Kurdan namênê. Birovajê pêvajoya aştiyê û û çekdanîna çekan, danîna çekan pkk yanî wateya ku derfeteke nû çêbê Rojhilata Navîn tiştek tê çênabê bê ku biryareke navdewletî tê dihebê. Ew biryara navdewletî diyar e ku şer û çekan nema dixwazê dixwe ew kesên sergerm cihê wana di Rojhilata Navîn namêne di riya siyasetê re. Adî a mesela Kurdê Sûrî û Qesede û pkk, ême wek Kurdê Sûrî ji Qamişlo ez dibêjim em pêre ne pêvajoya aştiyê bigihê serî lê di sê xal hene yek jê nabê Kurdê Sûrî bibine cihê bazara di neqeba Enqere û Şamê de, ême wek Kurdên Sûrî dê cihekî me pêşeroja û ayendeya Sûrî de hebê cihê xwe di siyasetê û destûra Sûrî de bigirin. A di duwa em wek Kurdên Sûrî xwedîdanê vê tayê vê axa ku Ku Sûrî hate damezrandin, Komara Sûrî derket piştî ku ew ew xaka ango Sultana Osmanî hate barçkirin piştî Îtîfaqiyatê Sykes-Pîco wana û dewleta Sûrî derket ku Kurd li herêmê hebûn beriya Sûriye bi xwe hebê. Îro em nabin ne wek em gotî na cihê bazara di neqeba Enqere û Şamê de û ne ji me tê xwestin ku em bibin sîraek yan ardûyê Neqeba pkk û Tirkî de êma em dixwazin aramiyeke di herêma xwe çêbikin, em çawa herêma xwe pêş bixin, tenmiyê û avadaneke pêşketî ji em xwe çêbikin. Em ne mêhvan li vî welatî, pêwîst e qediya kurdî li Tirkiyê were helkirin. A jê pêwîsttirin êma nebê cihê menasa ku şerê Tirkî tê de bibê û nebê menasa ku Tirkî şerê me bike diriya pkk yan diriya şerê xwe pkk re. Em ne beşek ji wî sîraê ne, em ne cizek jê ne, em pêre ne ku pêvajoya aştiyê bigihê serî û em pêre ne ku ev rewşa nû a ku dibêjin vê pkk nemêne û silah were danîn diriya dan û standinê û ku rewşeke siyasî nû li Tirkî çêbê, ev ê bandoreke mubaşer yekser erênî li ser Sûrî çêkê û ji me re jî wek Kurda çêkê. Dawa lêborînê dikim careke din. Ev baş e tiştê kerem ke kerem ke. Ji berjewendiyê Tirkiyeyê jî ku em wek Kurdê Sûrî di wê rewşa ewlekarî û tirsê de jiyan nekin, ji ber reftarên me. Wê reftarin kesekî ne normal bê. Çu qeysî her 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 welatek her miletek çu qeysî di bin fişarê û di bin rewşeke mijûlî go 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 gefeke ewlekariyê li ser hebê wê reftarekî xirab hebê û çu qeysî bi aramiyê mijûl bibê û li dora xwe Jixwe mêzênê aramî li her xwendin û cihekî û zaningeh û û aştî li her pêşketin û cihekî pa. cihê wekî xweşhaliya her xelkekî û her miletekî ye. Kek Şivan di vê derê de em dixwazin tiştekî pratîkî li ser erdê anha li em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê Hêzên Sûriya Demokratîk ji bo salên dirêj li wan navçeyan em bibêjin kontrol kiribûn, li wê derê mabûn. Yanî niha sînaryoyeke çawa dikare wan biparêze û di heman demê de jî hikûmeta Şamê razî bike yanî li ser erdê. Pirseke pirseke êşekê derdixê. Yanî ez te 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 hişmendiya ew zakîram te vegeran çend sal in berî ana. Tişta ku ku aliyên Kurdî ji hevdu dixwestin, ji ji QSD dixwestin, ji YPK, ji PYD, ji TEV-DEMê dixwestin, ne ne nîvê tişta ku ana vana da hikûmeta Sûrî. Helwesta Serok Barzanî a ku cihê spasiyê tim û daîm ji 2011 heta piştî ku rejîma Sûrî ket, tişta ku da ber stêwa da ber wana û çawa wan lev bikin û çawa şirikatîkê çêkin û hevbeşbûnekê çêbikin û bi hevdu re kar bikin û herêma Kurdî tenê biparêzin, teîş bi Bi reqa û dêr waye tune ne cihê me ye. Heger yek ji wan rêkeftina çê û bana ana îro welatekî me hebû ne kêmî Hewlêrê ba, di hemî aliya de bû. Kek Şivan, ji bo ku em rexneyên navxweyî nekin, bibûre ji ber dema min gelekî kêm e, ji bo rexne nebin kurdî kurdî ye, dixwazim bêtir ji ber aliyê di tune niha bi me re. Ez dixwazim bibe di wê çarçoweya ka çawa çi pêwîst e bibe, eger tu bi kurtî bersivan bidî, çi pêwîst e bibe ji bo ku him Tirkiyê razî bibe, him Kurdên Sûriyê razî bibin, him hikûmeta Dîmeşqê razî bibin, bi kurtî eger zehmet nebî. A baş e. Bahweriya min ev herêma me karê ew û herêma Kurdî li Tirkiyê û Başûrê Kurdistanê bi hevdu re dewraka iqtisadî mutekamil bi hev re çêbikin. Diyar e yanî projeyeke nû ji Rojhilata Navîn re tê danîn. Kurdên Sûrî divê wek Kurdên ku mijûl bibin çawa beşdarî hikûmeta Sûrî bibin. Pirs beriya ana ew bû kî xwediyê biryara Kurdên Sûrî ye. Îro ew pirs hate guhertin çawa Kurdên Sûrî cihê xwe di hikûmeta Sûrî û dewleta Sûrî a nû de bibînin. Pêwîst e em em nas bikin ku di riya şer û çekan de tu kes nema mafê xwe distênê lê ez nabêjim ji ber em yekser xwe xwe desthilat bê bê yanî destê xwe ber xwe berdin bê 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 ku em beşdarî Rewşa ewlekarî û emnî jî bin, pêwîst e Kurd di hêndirûwê Wizareta Dîfa û Daxiliyê de hebin a ji ber Herhal ew kar li ser wê nasnameya yekê giştî dibe ye Sûrî kak re. Şivan. Yanî kak kar li ser wê yekê dibe ye. Hêviyê ew in Erê ku di demên pêş de bi awayekî bi erê. rêkûpêktir bibe. Herhal bi rastî axaftinê te xweş in lê dema me kêm e be. Dawa lêbûrinê dikim. Nivîskar Şivan Îbrahîm tu ji Qamişlo me re bûyî. Mala te ava.